Ji navenda Nûçe TV dema we baş be em bo bulteneke nû li pêşberî we ne û mê bultena xwe bi giringtirîn ser nûçe dest pê bikin. Libnan û Îsraîlê li Washingtonê hatin gel hev û li ser bêçekkirina Hizbullahê li hev kirin. Rayedarên PDK û YNK'ê daxuyaniyên nû dan û daxwaza yekrêzî û bihêzkirina têkiliyan kirin. Li Amedê jî konferansa zimanê Kurdî û perwerdehiya wî dest pê kir. Li Venezuelayê jî bîlançoya erdhejê giran dibe û hejmara miriyan ji 920 kesî jî zêdetir bûye. Ev hûn sernûçe me em derbasî berfirehîya bultenê bibin. Dubare silav. Hêzên Amerîkayê duho êrişên hewayî li dijî baregeh û navendên Îranê yên li nêzî Tengava Hurmizê pêk anîn. Li gorî daxuyaniya Fermandariya Navendî ya Amerîkayê, CENTCOM, ev êriş Bersiva êrîşa wê keştiya bazirganiyê ya ku ala Sîngafora hildabû. Piştî êrîşên Amerîkayê, Supaya Pasdarên Îranê diyar kir ku wan êrîşî baregehên leşkerî yên Amerîkî yên li herêma Kendavê kiriye. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOM ragihand ku di 26 ê Hezîranê de hêzên Amerîkayê li dijî Îranê êrîş pêk anîne. Fermandariyê da zanîn ku ev êrîş bersiva êrîşa roja Pêncşemê ya li ser keştiyeke bazirganiyê ye ku ala Sîngaporê hildabû û di Tengava Hurmuzê re derbas dibû. Ji aliyekî din ve ajansa Fox Newsê hindek agahî der barê vê êrîşê de ragihand û diyar kir ku artêşa Amerîkayê şeş balafir bi kar anîne da ku li çar armancan li Îranê bixe. Amerîkayê di êrîşên xwe de beravên Îranê yên li kêleka Tengava Hurmuzê û her wiha Girava Qeşemê û bajarê Sîrîkê armanc girtine. Her wiha balafirên Amerîkî cihên depoya mûşek û dronên Îranê û cihên radara beravê jî kirin armanc. Piştî demjimêrekê ji destpêkirina êrîşên Amerîkayê yên li dijî Îranê, kanala ABC Newsê eşkere kir ku êrîşên hewayî yên Amerîkayê yên li dijî Îranê bi dawî bûn. Piştî bidawîbûna êrîşên Amerîkayê, beşa têkiliyên giştî ya Supaya Pasdarên Îranê ragihand ku hêza wê ya deryayî bersiv da êrîşên Amerîkayê. Beşa Têkiliyên Giştî ya Supaya Pasdaran bi daxuyaniyekê diyar kir ku wan êrîşî baregehên leşkerî yên Amerîkî li herêma Kendavê kiriye. Supaya Pasdaran bi hûrgulî deverên ku hatine armancgirtin diyar nekir. Di daxuyaniya li ser êrîşên hêza deryayî ya Supaya Pasdaran de her wiha hat destnîşankirin ku piştî binpêkirina agirbestê li başûrê Libnanê ji aliyê Îsraîlê ve Amerîka erkên xwe binpê kiriye. Di dawiyê de Supaya Pasdaran gef xwar ku heke êrîşên Amerîkayê dubare bibin bersiva wê dê ji vê berfirehtir be. Piştî êrîşên di navbera Amerîka û Îranê de gelek peyam ji hêla her du aliyan ve derketin. Rayedarên Îranê bi daxuyaniyên cuda eşkere kirin ku Tengava Hurmuzê di bin kontrola wan de ye. Her wiha diyar kirin ku her binpêkirinek li herêmê wê rastî bersivdanê werin. JD Vance anî ziman ku tundiya dewleta Îranê dê bi tundiyê re rû bi rû bimîne. Amerîka û Îranê qaşo li ser bidawîbûna şer li hev kirin, êrîşî hev kirin. Piştî vê ji hêla her du aliyan ve gelek peyam derketin. Şêwirmendê leşkerî yê serokê Îranê Muctebe Xumeynî, Mihsin Rîdaî peyamek li ser tora civakî X nivîsand û tê de wiha got. Bersiva her binpêkirina peymana têgihiştinê dê bi lez û tund be. Amerîkayê bi piştgirîkirina kiryarên wekîlên wê li herêmê û berdewamiya afirandina alozî li Tengava Hurmuzê, madeyên yekem û pêncem ên peymanê binpê kiriye. Her wiha Serokê Komîteya Ewlehiya Netewî ya Perlemantoya Îranê Îbrahîm Ezîz daxuyaniyek da. Îbrahîm Ezîz behsa aloziya li ser Tengava Hurmuzê kir û wiha got. Hêzên me bersiva êrîşên Amerîka dan. Tengava Hurmuz di bin kontrola me de ye. Em bi biryardarî li dijî her binpêkirineke li Tengava Hurmuzê bersiv didin. Îbrahîm Ezîz behsa pêşeroja tevgera li Tengava Hurmuzê kir û vê lê zêde kir. Divê Amerîka û hemû welatên ku dixwazin di Tengava Hurmuzê re derbas bibin, zanibin ku wê tenê li gorî xetên ku ji hêla Îranê ve hatine xêzkirin gengaz be. Amerîka jî bersiva peyamên rayederên Îranê da. Cîgerê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump, James David Vance. Bi daxuyaniyekê wiha bersiva Îranê da. Heke Îran ji çawaniya bicihanîna peymanê nerazî be, dikare telîfonê rake û peywendî bike. Tundî dê bi tundiyê re rû bi rû bimîne. Piştî danûstandinên Libnan û Îsraîlê yên li Washingtonê her du aliyan îmzekirina peymanekê ragihand. Xaleke sereke ya vê peymanê jî bêçekkirina Hizbulahê ye. Her wiha di nava vê peymanê de jî Îsraîlê çend êrîşên asîmanî li ser herêmên başûrê Libnanê pêk anîn. Piştî danûstandinên di navbera Îsraîl û Libnanê de ku li Washingtonê pêk hatibûn, peymaneke çarçoveyî hate ragihandin. Îsraîl û Libnan di bin çavdêriya Amerîkayê de roja Îniyê peymaneke çarçoveyî îmze kirin. Hin xalên sereke yên vê peymanê ev in. Bêçekkirina komên çekdar ên negirêdayî dewletê û bi taybetî Hizbullah, vekişîna Îsraîlê ji tevahiya axa Lubnanê, belavbûna artêşa Lubnanê li seranserî axa welêt. Derbarê vê yekê de Serokwezîrê Libnanê Newaf Selman li ser X'ê daxuyaniyek da. Newaf Selman da zanîn ku armanc ji vê peymanê ew e ku Îsraîl ji hemû axa Libnanê vekişe û wiha eşkere kir, Bi vê peymanê dewlet dê serweriya xwe ya tevahî li ser axa welêt bi dest bixe û wê hemû welatiyên ku ji axa xwe koçber bûne vegerin cih û warên xwe. Di heman çarçoveyê de jî Wezîrê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio destnîşan kir ku peymana çarçoveyî ya ku bi Îsraîl û Libnanê re hatiye îmzekirin mekanîzmeyeke zelal ji bo vegerandina serweriya Libnanê û bêçekkirina Hizbullahê saz dike. Serokwezîrê Îsraîlê Binyemîn Netanyahu jî di derbarê vê mijarê de daxuyaniyek da û got ku ev peyman ji bo Îsraîlê destkeftiyeke mezin e. Binyemîn Netanyahu di derbarê hêzên Îsraîlê yên li Libnanê de ev yek got. Xala herî girîng di vê peymanê de ew e ku artêşa Îsraîlê dê di herêmên ewlehiyê de bimîne û ev rewş dê berdewam bike heya ku Hizbullah were bêçekkirin. Netanyahu di berdewamiya axaftina xwe de ev peyman wekî derbeyeke mezin li ser Komara Îslamî bi nav kir. Baylozê Îsraîlê li Washingtonê Yehaîl Layter jî diyar kir ku bi riya vê rêkeftinê Îran û Hizbullah ji hevkêşiyê têne derxistin. Ji aliyê xwe ve jî Sekreterê Giştî yê Hizbullahê Neîm Qasim got ku her hewldaneke ji bo girêdana vekişîna Îsraîlê ji başûrê Libnanê bi bêçekkirina Hizbullahê hemû xetên sor derbas dike. Û halê zêde kir. Peymana çarçoveyî ya di navbera Îsraîl û Libnanê de bênirx û bêwate ye. Ev peyman rûreşkirin, bêrûmetî û radestbûna serweriyê ye. Ji dêvla peymana Îsraîl û Libnanê divê peymana di navbera Îran û Amerîkayê de were bingehgirtin. Piştî ragihandina vê peymanê medyayên Îsraîlî belav kirin ku artêşa Îsraîlê dê hinek lîwayên xwe yên şer ji başûrê Libnanê vekişîne. Her wiha piştî ragihandina vê peymanê gelek kesên ku alîgirê Hizbullahê ne nerazîbûnên xwe nîşan dan. Di nava vê peymanê de jî artêşa Îsraîlê êrîşên esmanî li ser herêmên başûrê Libnanê pêk anî. Li gorî agahiyên ku hatine belavkirin, artêşa Îsraîlê îdîa kir ku wan di van êrîşan de hêzên Hizbullahê armanc kirine. Li parêzgeha navendî ya Îranê girtiyên siyasî dest bi greva birçîbûnê ya komî kirin. Saziyên mafê mirovan û malbatên girtiyan hişyariya metirsiya li ser jiyana girtiyan didin. Li girtîgeha navendî ya Sawayê ku dikeve sînorê parêzgeha navendî ya Îranê krîzeke nû ya mirovî dest pê kiriye. Komeke girtiyên siyasî yên ku di dema xwepêşandanên meha Çile ya îsal 2026 an de hatibûn girtin, dest bi greva birçîbûnê ya komî kirine. Ev çalakiya protesteyî wekî bersivek li dijî biryarên giran ên dadgehan, şert û mercên girtîgehê yên dijwar, û bêparhiştina ji mafên yasayî tê pênasekirin. Saziyên mafên mirovan hişyariyeke tund didin ku eger daxwazên girtiyan neyên bersivdayîn, jiyana wan di xeteriyeke mezin de ye. Li gorî lêkolîn û raporên zanyarî yên ji herêmê hatine girtin, pêvajoya dadgehkirina van welatiyan bi temamî li dervey pênaseya darizandina adil pêk hatiye. Saziyên mirovî dibêjin ku cezayên giran ên ku ji aliyê Dadgeha Şoreşê ve hatine birîn, li ser bingeha îtîrafên ku di bin îşkenceya giran ên fîzîkî û derûnî de hatine girtin, hatine avakirin. Di heman demê de rêgiriyê li ber gihîştina karûbarên bijîşkî û dermanan tê kirin. Di dirêjahiya şeş mehan de mafê girtiyan ê gihiştina parêzerekî serbixwe û têkiliya bi malbatê re hatiye astengkirin. Malbat û parêzvanên mafê mirovan jî daxwaz dikin ku hemû cezayên giran û yên darvekirinê werin sekinandin. Di heman demê de bang dikin ku dosya di dadgeheke serbixwe û li ber çavê parêzerên serbixwe ji nû ve werin nirxandin. Derengiya şeva borî li ser sînorê di navbera bajarokê Bane û Seqizê yên Rojhilatê Kurdistanê de pevçûn derket. Herî kêm sîh deqeyan dengê guleyan berdewam kir. Medyaya nêzî artêşa Pasdaran a Îranê bûyer piştrast kir û ragihand ku di encama şer de herî kêm du endamên artêşa Pasdaran hatine kuştin û pênc jî birîndar bûne. Tevî ku hin medyayên herêmî partiyên kurdî berpirsyarên êrîşê dibînin jî lê heta niha tu aliyan li ser bûyerê daxuyaniyeke fermî nedane. Li aliyekî din Reutersê li ser zimanê çavkaniyên ewlehiyê ragihand ku droneke teqemeniyê kampeke partiyên kurdî yên Rojhilatê Kurdistanê li bakurê Hewlêrê armanc kiriye. Heta niha tu rapor li ser gengaziya hebûna qurbanan tune ne. Û rayedarên Partiya Demokrata Kurdistan PDK û Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistan YNK bi daxuyaniyên nû daxwaza yekrêzî û bihêzkirina peywendiyan kirin. Rayedarên Partiya Demokrat a Kurdistanê, pdk, û Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê, YNK, bi daxuyaniyên nû daxwaza yekrêzî û bihêzkirina peywendiyan kirin. Li gor ku di daxuyanî û parvekirinên medyaya civakî yên serokên her du partiyan de diyar dibe, tekezî li ser yekrêzî û xebata bi hev re tê kirin. Ji bo bîranîna Aşûrayê, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî tekezî li ser girîngiya yekrêzî, diyalog û qebûlkirina hevdû kir ji bo parastina aramiya welat û daxwaza yekkirina refan kir. Her wiha Serokê Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê YNK Bafil Talebanî di peyama xwe ya li ser heman mijarê de tekezî li ser girîngiya yekrêzî, karkirina bi hev re û bihêzkirina biratiyê kir. Ji aliyekî din ve Mesrûr Barzanî û Qubad Talebanî jî di dîtin û civînên xwe de bi berdewamî û bi girîngî behsa yekrêzî û danîna aliyekî ya navkokiyan li Herêma Kurdistanê dikin. Beriya niha jî her du aliyan biryar dabûn ku rageşî û êrîşên medyayî rawestînin. Her çiqas ev hewldan tên bilêvkirin, lê hîna jî amadebûna her du aliyan bo avakirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî nehatiye ragihandin. Parlamentoya ku nêzîkî du sal in li benda aktîvkirinê ye nehatiye dîtin. Li gorî çavdêran ev nakokiya berdewam a her du aliyan bandoreke mezin li ser rewşa rawestiyayî ya Herêma Kurdistanê kiriye. Piştî heşt salan ji girtina ji ber operasyonên leşkerî yên artêşa Tirkiyê, rêyên sereke yên 14 gundên ser bi bajarokê Derkarê yê Zaxo ve li gorî lihevkirineke nû bi şert û mercên tund ji bo çûn û hatina welatiyan hatin vekirin. Lê ev vekirin bi merce û vegera mayinde û ji nû ve avakirina gundan hîn jî qedexe ye. Di çarçoveya operasyonên leşkerî yên artêşa Tirkiyê de li ser sînorê Başûrê Kurdistanê, beriya heşt salan, rêyên serekî yên 14 gundên ser bi bajarokê Derkarê yê Zexoyê bi temamî hatibûn girtin. Ji ber van êrîş û rûdanên leşkerî, gundî bi neçarî ji warên xwe koçber bûn û di vê heyamê de nekarîn serdana gund û milkên xwe bikin. Li gorî zanyariyan, di navbera Rêveberiya Derkarê û artêşa Tirkiyê de lihevkirinek çêbûye. Di encama vê lihevkirinê de ajansa Rojnews ragihand ku duh piştî nîvro rêya serekî ya herêma Geliyê Pizaxa ji bo çûnûhatina welatiyan hatiye vekirin. Vekirina rê ne bi awayekî asayî ye û çend mercên tund li ser hatine danîn. Li gorî vê mercê, welatî tenê dikarin di nava rojê de û di navbera saet heftê sibê heta şeşê piştî nîvro derbasî gundan bibin. Mayîna bi şev li gundan qedexe ye. Rê, tenê ji bo ku cotkar û xwediyên baxçeyan karibin karên xwe yên çandiniyê bikin hatiye vekirin. Her wiha mafên welatiyan tune ye ku mayînde vegirin malê xwe, gundên xwe ji nû ve ava bikin an jî lê bi cih bibin. Û li bajarê Kerkûkê pêla koçberbûna xiristiyanan berdewam e. Ji ber rewşa nebaşa ewlehiyê û astengiyên li pêşiya jiyanê, taxên xiristiyanan ber bi valabûnê ve diçin. Dêrên bajêr di bin metirsiya veguherîna bo mozîxaneyan de ne. Ji ber mercên giran, hebûna metirsiyan û nebûna garantiyekê ji bo parastina wan, beşeke mezin a Krîstiyanên Kerkûkê neçar mane ku cih û warên xwe vala bihêlin. Ev koçberî bi du awayan pêk tê. Beşek ji malbatan berê xwe didin bajarên Başûrê Kurdistanê bi taybetî Hewlêrê û beşekî din jî bi temamî koçî welatên Ewropayê dikin. Ji bilî kesên ku çûne Ewropayê di navbera 300 heta 400 ji malbatên Krîstiyan ên Kerkûkê de koçî Başûrê Kurdistanê kirine. Ev pêla koçê li taxên Krîstiyanan bi zelalî tê hîskirin ji ber ku gelek xanî niha vala ne û dîmenê taxên dîrokî guheriye. Krîstiyan beşek girîng û kevnar a mozaîka çandî ya Kerkûkê ne. Lê bi vî rengî metirsiya windabûna wan li wî bajarî derketiye holê. Çavdêr dibînin ku metirsiya herî mezin ew e ku di salên pêş de dêrên bajêr bibin muzexane. Eger ev koçberî neyê sekinandin dê li dêran Ti bawermend û nimêjker nemînin ku sirûd û nimêjên olî bixwînin. Ev jî tê wê wateyê ku dêr dê tenê wekî avahiyên dîrokî û bêdeng bimînin. Tevî vê pêla mezin a koçberiyê, hinek malbatên krîstiyan hîn jî mala xwe bernedane û diyar dikin ku tevî hemû zehmetiyan ew naxwazin ji Kerkûkê derkevin. Malbate kes dikin ku wan qurbaniyên mezin dane û daxwaz dikin ku ev êşên wan li vî welatî bi dawî bibin.